Sabah varlığım Türk varlığına armağan olsun diye bağırttırılıyor. Niye? Niye Türk çocuklarının varlığı Türk varlığına armağan olacak? Veya Türk çocuklarına her sabah Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye bağırttırılıyor. Neden? Türk çocukları Türk'üm diye bağırtırılıyor. Bu ırkçılıktır. Ve böylesi de bir ırkçılığın dünyada bir eşi daha yoktur. Biz bunu vurguluyoruz. Böylesi de bir ırkçılık ne Güney Afrika'da vardı ne de dünyanın başka bir yerinde vardı. Dünyanın en gerici ırkçılığıdır. Yani bir ulusun dilini, kültürünü böylesine yok edip, o ulusu yok etmeye çalışmak, o ulusun diliyle, kültürüyle tarihten silmeye çalışmak son derece yanlış bir olgudur ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne mahsus bir şeydir. Dünyada başka böyle bir ırkçılığı görmemiz mümkün değildir. Biz diyoruz ki Kürdistan bölünmüş, parçalanmış, paylaşılmış bir ülkedir. Bu çok açıktır. Yani yaşanan olay, dini olarak gör- görülen olay budur. İşte İran'ın Kürdistan'ı var, Irak'ın Kürdistan'ı var, Suriye'nin Kürdistan'ı var, Türkiye'nin Kürdistan'ı var. Yani bu nasıl olmuştur? Bu bilimin konusudur. Yani Kürdistan'ın bölünmesi, parçalanması, paylaşılması Bilimin konusudur. Bilim adamları üniversite bunu araştırmalıdır. Şimdi 1960'lı yıllarda özellikle bizim kuşakta Kürt halkı vardır demek suçtu. Varlığı inkar edilirdi, dili inkar edilirdi. Yani Kürt halkı vardır dediğin zaman cezayı gerektirirdi. Böyle bir dönemde bir Türk bilim adamı çıkıyor, Kürtler üzerine inceleme yapıyor ve o inceleme sonucu elde ettikleri verileri kitap haline getirip yayınlıyor. Makaleler yazıyordu. Bu bizim kuşağın çok dikkatini çekti ve İsmail Beşikçi ile bizim kuşağın arasında çok yakın bir ilişki doğdu. İsmail Beşikçi ile yüz yüze tanışmam 12 Mart askeri cezaevinde tutuklu olduğu dönemdir. İsmail Beşikçi'nin avukatlığını yüklendim ve ilk davanın avukatıyım. 13 yıl ceza aldığı ilk davanın avukatlarından biri benim. 1991 da me Beşikçi nas kir. 1976 da min navê wî bîstibû. Pirtûkê wî jî min navê pirtûkê wî jî bîstibû. Hinek makaleyê wî jî min xwendibû. Kovara Rizgariyê da makaleyê wî derketibû. Wê demê wî nas dikir. Lê belê rûberû 1991 da min Beşikçi nas kir. Lewra mamoste Beşikçi bi rastî jî heyatê xwe ji bona miletê Kurd daye û di derheqê fikr û raman û azadiya Kurd û Kurdistanê de ji bo miletê Kurd gelekî xebatê wî hêja çêbûne. Ji bo wî hûn dizanin ku 17 sal zêdetir zindanê maye roj bi roj. Nêzîkî 54 salan ceza xwariye û bi 100 salan ceza jî yê re hatiye xwestin, hê jî gelek doz û dawayê wî dom dikin. Evî fedakarî, evî xebatê bi rûmet ku ji bona miletê Kurd kiribû, ji bona Kurdistan, ji bona azadiya Kurd û Kurdistan kiribû, hêja bû ku Kurd jî jê re xizmetekî, ji bona wî jê re tiştekî bikin. Rewşenbîrî ew sewkna wî ya ku bi zanistiyê ve girêdayî ye û metoda zanistiyê ji xwe re pêk tîne û di wê de hîç gavekî şûn ve navêje. Gor wan salên berê ku ez bêjim wexis zext û zîndan û tiştê dinê dîtiye, wan tiştan di dilê min de germayî ye ku çêkiribûn ku em ê xwedî li vî navî derkevin. Ne ji bo sade navê wî, ew sekna wî, ew metoda wî ya ku wî dawim pêşiya xwe û bi wê metodê lêkolîn dikirin, em divê gerekî li vî navî xwedî derkevin. Beşikçi her gav digot zanistî, zanyarî herî zêde Kurda re lazim e. Çünkü Kurd bindest in. Kurd, milletê Kurd kolonî ye. Gelek miletê Kurd, xortê Kurd bixwîne. Ji bo hişmendiya xwe, hişmendiya dîrok, hizra dîrok pir lazim e. Hizra netewî jî ji bo wî gerek Kurd, xortê Kurd bixwînin. Ben 2004 yılında Almanya'dan işte Türkiye'ye döndüğüm zaman e, gıyaben tanıdığım İbrahim Gürbüz'le yüz yüze tanışma fırsatım oldu. Yüz yüze görüşmelerimizde e, daha ziyade çeşitli konuları konuşurken İbrahim Gürbüz ben Beşikçi adına bir kütüphane kurmak istiyorum diyordu. Ben de çok iyi olacağını yani İsmail Beşikçi'nin kitaplarının akıbetini yani garantiye almak gerektiğini bu hocayı da mutlu eder. Benim e, ortaokuldan beri 1953-54 yıllarından beri e, topladığım kitaplar vardı. Bu kitaplar ortaokulda, lisede, daha sonra üniversitede çoğaldı. Üniversiteden sonra işte Atatürk Üniversitesi'nde asistan olarak çalışmaya başladım. O dönemde kitaplar daha çoğaldı. Gazeteler, dergiler çoğaldı. İşte 2000'lere geldiğimiz zaman epey büyük bir e, kitap stoku söz konusu oldu. İşte bunların değerlendirilmesi önemli. Bu kitapları nasıl değerlendirebiliriz? Ee, gazete ciltleri, dergi ciltleri, koleksiyonlar vardı. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? Bir kütüphane nasıl kurabiliriz? Etkili bir kütüphane, herkesin yararlanabileceği bir kütüphane. İşte araştırma yapan arkadaşlar böyle bir kütüphaneden nasıl yararlanabilir? İşte bunlar üzerinde düşünmeye başladık. İşte bu düşüncemi arkadaşlara da anlatıyordum. Her gav digot ez va pirtûkana bidim Kurda, bidim xortê Kurda, xwendewanê Kurda, hîzmeta wan. Beşikçî ra min got sê rê heye. Yan em ê va pirtûkana hemû gelek arşîv dokûmentasyon jî hebû destê wî da. Yan em ê va pirtûkana bidin zanîngehekê, yan em ê bidin şarederiyekê yê bajarê Kurd, yan jî ser navê Beşikçî em ê vaqfek ava bikin. Sê rê heye. Tabii zanîngeh tune zanîngeheke demokrat zaten zanîngehê Tirkiye hemû girêdayê îdeolojiya fermî ya Tirkayê. Şarederî jî xas merî nikare bawer bike. Îro partiyekê sibê partiyekê biguhere dîsa ew pirtûkana hemûyê destê me de biçe. Düşünce olarak İsmail Beşikçi adına bir kütüphane kurma düşüncesi canlıydı. Belli bir müddet sonra İbrahim Gürbüz İsmail Beşikçi adına bir vakıf kurmak istediklerini söyledi. Rojekî ez Beşikçî em çûn ciyê ofîsa min yê şahsî yanî yê bezirganê ofîsa me da. Min Beşikçî ra got mamosta gotin Pir tê gotin. Her kes tişt dibêje. Her kes gotin dibêje lê belê kirin pir muhîm e. Gotin min kirin muhîm e. Niha tebî eger vaqif em ê ava bikin aborî şart e. Aborî lazim e yek. Ya dudu jî kelecanî gerek hebe. İşte dernek mi kuralım? İşte bir vakıf mı kuralım? Böyle düşünceler, tartışmalar. söz konusu oldu. İşte 2010 yılında da bir vakfın kurulmasının iyi olacağı e, konuşuldu. Ben de buna ikna oldum. Artık bu kütüphaneyi vakıf çerçevesinde kurabiliriz. Ya benim düşüncem vakıf kuracağız ama vakıf sadece kütüphaneyle ilgilenecek. Kütüphaneyi etkin bir hale getirecek. Kütüphaneyi fonksiyonel bir hale getirecek. İşte arkadaşlar yani araştırma, inceleme yapan arkadaşlar bu kütüphaneden yararlanabilecek. Böyle işte 2010-11 yıllarında böyle konuşmalar oldu. Min Beşikçî re got, min got mamosta, niha hinek dilê me de kelecanî heye, heyecan heye. Gelek kes tişt dibêje, lê belê va gotin re tişt nabe, pêk nayê. Pêşniyarek min heye. Xaneyekê min hene li Taksîmê. Ez dixwazim du qatê wî pêşkêş bikim, sê qatê wî jî amade bikim bê pere. Yanî ew xanî ji bo Weqfa Îsmaîl Beşikçî ez didim. Ez didim. Hinek didim diyarî. Dilê me de jî niha kelecanî heye, emrê me jî hêdî hêdî zêde dibe. Du sal şûnda yanî salek şûnda eger ew kelecanî dilê me de çû, tu nikare min jî bibîne. Ez vî pêşniyarê te re dikim. Eger tu qebûl bike, ser çawa em hema dest pê bikin vî karî. Beşikçî godarî kir, qet dengê xwe dernexist. Çû Enqerê, rojekê şûnda telefon min ra kir, got Îbrahîm ez têm ser vê meselê em biaxivin biryarekê bistînin. Min got ser çawa. Beşikçî rojek şûnda hat. Dîsa ofîsa min lê karê bezirganî. Beşikçî got em tamam em dest pê bikin. İşte vakıf söz konusu olunca vakıf nerede kurulabilir? Ee, önemli bir e, konuydu. Vakfın nerede kurulacağı, e, vakıf binasının nasıl temin edileceği önemli bir konuydu. İşte bu süre içerisinde e, işte arkadaşımız İbrahim Gürbüz burayı teklif etti. İşte benim Beyoğlu'nda, Ayrıhan Işık Sokak'ta İşte beş katlı bir bina söz konusu. İşte ben bu binayı vakfa bağışlayabilirim. Böyle bir düşünce. İşte bu düşünce gelişti. 2011 2011 yılında böyle bir düşünce etraflı bir şekilde konuşuldu arkadaşlar arasında. Rokî mamosta Beşikçî bi xwe telefonî min kir. Em dixwazin vaqfekî amade bikin. Em dixwazin tu jî li gel me bibî û ji xwe wan nirxên ku hestên ku berê de di min de peyde bûn min hema ser pêşniyara mamosta qebûl kir û me dest bi em çawa çêdikin me dest bi civînan kir û em ketin nav vê îşî. Ve özellikle arkadaşlardan istediğim şuydu. Eğer bir kurum yaratmak istiyorsak bu kalıcı bir kurum olmalıdır. Kalıcı bir kurum ancak iki şeyle olabilir. Maddi altyapısını sağlam e, ayarlamak gerekiyor. Yani bunu temin etmek gerekiyor. İkincisi ise kadro olarak. Ya bu ikisine çok dikkat etmek gerekiyor. Rûşen Aslan Aslan avukat e. Min got kek Rûşen kare vî ser vî meselê. Bixebite, lêkolîn bike çi lazim û çi ne lazim e. Neqît pere xwest pere lazim nebû. Wê demê bawer 50,000 pere du sê heval evê bûn endamê mitewellî wana navbera xwe de wî pere jî kom kirin dan. Ez, İshak Tepe, İbrahim Gürbüz, Talat İnanç, Abdullah Baran û Mamoste İsmail Beşikçî bi xwe. Ev pênc kes yanî em bûne mutewellî heyetî me vî weqfê ava kir û me tûzikê xwe ku wextê ewî jî me çê kir me dawa vekir mehkemeyê de hûn dizanin Tirkiyeyê de weqfekî wextê bê avakirin bi qerarê mehkemeyê tê avakirin. Vakfın tüzüğünü ben hazırladım. Ee, ve İstanbul Asya Hukuk Mahkemesi'ne vakfın tescili için dava açtım. Ve dava sonucunda mahkeme vakfın tesciline karar verdi. Böylece vakıf resmen kurulmuş oldu. Paşê komîtê rêvebir da gerek pênc kes cî bibika. Sê kes heyeta mitewelliyê da yê biketa komîtê rêvebir. İşte Beşikçî, İshak Tepe, ez du kes jî derva gerek me hilbida. Ew du kes jî yek Rûşen Aslan yê din jî Ahmet Önal bû. Ve bu çalışmalar sonucunda artık vakıf kurulabilir hale gelmişti. Çünkü şimdi içinde çekim yaptığımız bu kütüphane ve üst katı ayrı iki tane daire, daireydi. İbrahim Gürbüz ve eşi tarafından vakfa bağışlanacağı söylendi. Yani bu çok önemliydi. İsmail Beşikçi de İskilip'teki evini ve aynı zamanda Ankara Keçiören'deki bir evini vakfa bağışlayacağını, yazmış olduğu bütün eserlerin telif hakkını vakfa bağışlayacağını söylemişti. Karê hukukî dewam bû, nêzîkî heşt meh dewam kir. Vakfa me hat qebûlkirin. Mahkeme biryar da. Wê demê tebî rewşa Tirkiyê jî hinek nerm bû. Yani problem derneket. Vakfa me tescîl bû. Heftê çileyê pêşîn 2012 de me Vakfa Beşikçî avakirina wî, demezrandina wî me îlan kir. Kitapları Ankara'dan İstanbul'a taşıdık. Bu kitaplar örneğin 7 kamyonla taşındı. 7 kamyon Ankara'dan İstanbul'a getirildi. 2011 sonlarında. Kamyonlarla birlikte ben geliyordum. Böyle saat 12'de falan yüklüyorduk kamyonlara Ankara'da kitapları ve yola çıkıyorduk. Sabaha doğru da İstanbul'a geliyorduk. Hemû pirtûkê Beşikçî li Enqerê de bû. Beşikçî heft kamyon bar kir. Ema tebî hevranin. Rojekî hat, du sê rojin de dîsa kamyonek dîsa hat. Hemû wana pirtûk tijî dikir. Li kamyonê de ser ew kamyonê de hat. Yani xwe jî kamyonê de hat. Şoför Beşikçî û pirtûkê wî. Hevalên hêja, dostên azîz, hûn xêr hatin serçava hatin. Avakirina Weqfa Beşikçî çareser bû pêk hat. Em îro vedikin ji bo Kurda, ji bo gelê Kurda, ji bo netewa Kurda, ji bo gelê dünyayê pîroz be. Fermo. Li ber agirê tifikan, bi dengê dengbêjan di bin konê heftstûnî de min çavê xwe vekiriye. Ez li kurdî hatime mêjandin, ma ziman ne dayik e? Gelo ziman ne dayik e? Lewra bûme evîndarê zimanê şêrîn. Ziman evîn e. Ez evîndarê Kurdî me. Evîndarê zimanê dayika porspî me. 55-60 yıllık bir serüvenin 17 yılı zindanlarda geçen bir bilim insanının dişiyle tırnağıyla bir araya getirdiği bu mirası insanlığın hizmetine sunmak için bir araya gelip yürek yüreğe veren Büyük Üstad İsmail Beşikçi Vakfı gibi paha biçilmez bir eseri hizmete sunan ve bu uğurda emek sarf eden aydın, yazar ve değerli dostlarımız adına bizleri bugün de yalnız bırakmayıp davetimize teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Mamostê min ê hêja, Mamostê Zer. Tu bi xêr hatî ser sera serçava hatî. Ez ji paytexta Kurdan bi silavên germ û dilgermiya temamê Kurdan dikim ji te re. Dema meriv vê dîmenê dinêre wek mamostayê me yê hêja, bi rûmet, mamostayê zer ku di Kurdistanê de tê binavkirin, ew tîrêj û ronayiya wî ku îro li her derê Kurdistanê tê pêşwazîkirin, Rojava, Rojhilat, Başûr û Bakur de gelekî evîndarê xwenda xwendeva hene. Û ew dilê min de ma bi kesî re negotiye. Îro ew peyv ez dixwazim te re bêjim. Çavê me, romaya me. Hemî dinya. Ji navê dengê radyoyê Rîvanê te re dibêjin serî û sêvîre hemû Kurd. Ez van hevalê ku dest pê kirine, hevalê ku vê siya pêk anîne, ez wan bi çi çav rojê Îsmaîl re got, yanî heqîqeten çi kiriye. Beramberê jiyanê jî. Rastî jî îro rojeke wekû cejnê min e, wekû xewn û xeyala me hate cî. Çimkû mamosta Beşikçî ew nivîsê ewî nivîsîn di bin zulmê de, di bin zordariyê de, di bin îşkencê de îro îro kêm ya zêde Kurd dikarin wisa binivîsin. Avakirinên wextê İsmail Beşikçi bi rastî tiştekî pir pîroz e. En azından İsmail Beşikçi Hoca'nın yaşadığının yaşanmaması için o insanların düşüncelerinden dolayı, düşüncelerini ifade ettiklerinden dolayı yargılanmaması, cezaevlerinde kalmaması ya da kitapların yasaklanmaması için yapılması gereken şey bu vakfa sahip çıkmak diye Raman û helwest zêdetir muhîm e, muhîm bû ku ev vaqif çêbû. Ev ji salên şêstî birvatir bi nivîsêkî wî nivîsîbûn, ew helwesta ku wî danîbûn, ew kitêbekî wî top kiribûn, ew prestîja ku wî di nav rewşenbîr û rewşenbîrê Tirkiye û Kurdistanê de danîbûn, çêkiribûn, bû bi her kesî dabûn qebûlkirin. Ew helwesta wî ya ku di mehkemeyê mehkemeyan de mamosta bi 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 wîjdanekî bi wîjdanekî rewşenbîrî bi wîjdanekî wek mamoste wek ez bêjim bi metoda zanistî û ji zanistiyê re girêdayî ye ew helwesta ku wî danîbûn wê ev bû sebeba vê vaqfê ew hest Di gelek kesan de çêbû û bi wî avayî lê bextewar im ku ew hat ser milê me şîn bû. Xebata mamoste Îsmaîl Beşikçî her wek hûn dizanin bi deh salan dom kiribû. Xebatê wî gelekî emekî wî hebû. Ji pirtûkan bigire heta bavêje meqaleyê di wî, gotinê di wî. Û ew hinekî. Name û mektûb û hinek tişt ku ji dewletan re navnetewî re şandibû, ê ku jê re hatibûn, ê ku mehkemeyê de îfade hebûn, ji zebtê bigirin heta tutanaxan, heta qirarê mehkemeyê. Ji îhtirazî wî û ji te re bêjim ku xwe parastibû di mehkemen de pir nivîsî wîn hebûn, gotinê wîn hebûn. Ev ê hemî ji teref Beşîkçî Xoce ve hatibûne arşîvkirin, hatibûne cildkirin, hatibûne hazirkirin. Îca mamoste Beşîkçî xemekî wiha hebû, gelo siba em hemî fanî ne em bimirin dê ev çand bibin. Înca me jî got ji bona ku ev jî bi me re nemirin. Beşikçî jî însanekî ye, em jî însanekî ne. Wextê em em mirin eger xebatekî me, eserekî me tiştekî hebe wextê ku xwe têlê dernekeve ew jî bi me re dimirin. Ew jî winda dibin diçin. Ji bona wî ku ev winda nebin, em jî ji orteyê winda nebin. Paşeroj de ji gelek însanan re bi dest bikevin û jê bêne îstîfadekirin. Me xwest ku weqfekî çêbe, mueseseyekî çêbe ku her kes jê bikaribe îstîfade bike. Gelek kes alîkarî da. Mesela mîmar projeya mîmarî Can Tepe çêkir. Hundirê wî restorasyona wî Mahmut Yeşil, kurê wî Necîp Yeşil wana alîkarî dan restorasyona wî çêbû. Tabii başka arkadaşlar da yardım ettiler. Diyelim ki sağ olsun Mahmut Metin geldi bütün bu rafları yaptı. Birçok insanın katkısı oldu. Epey kitap birikmişti. Gazeteler, gazete koleksiyonları, dergi koleksiyonları vardı. İşte ayrı bir evde e, onları korumaya çalışıyorduk. İşte oraya sadece ben girip çıkıyordum. Ara sıra yani çok tanıdık bir arkadaşlar falan gelip gidiyordu. Yani sokak içerisinde bir ev, ikisi de sokak içerisinde bir ev. Gelek kes ji gora xwe her kes tiştek da, alîkarî dan, piştgirî dan, ew weqif hemû hazir bû. Pencê Gulanê 2012 de vekirina pirtûkxanê çêbû. Yani îlankirina damezrandina weqfê heftê çileyê paşîn bû. Pencê Gulanê de pirtûkxaneya Îsmaîl Beşîkçî me vekirina wî jî çêkir. Çok kitap söz konusuydu. Gazeteler vardı. 3000 cildin üzerinde gazete vardı. Dergi koleksiyonları vardı. Yani bunların değerlendirilmesi önemliydi. Yani bir kütüphane bünyesi içerisinde bunların değerlendirilmesi önemliydi. İşte bunu gerçekleştirmiş olduk. Bu da çok güzel bir şey, olumlu bir gelişme. Hemû va pirtûkana heft kamyon ve hat nêzîkî 20,000 pirtûk, 3,000 cîlt kovar û rojname, gelek arşîv belge di pirtûkxanê de heye. Pirtûkxaneyeke gelek dewlemend e. Yani keda Beşikçî şêst sal e vî pirtûkxanê de heye. Ew pirtûkana hemû zarokê Beşikçî ne. Hemû pirtûk hatin kamyona davî da Beşikçî jî hat. Röportaj kir. Tabii gelek şa bû. Barê wî gelek sivik bû. Ama tabii ew hebû ecaba yê bidome. Niha şeş sal derbas bû. Demek ki heya mirinê belkî sed salan ew weqif yê bijî. Toplumsal hafızayı koruma bakımından çok önemli bir kurum. Elbette e, kişi olarak çok memnunum çünkü e, ne bileyim işte e, ömür insanın ömrü e, kısa. Kürt meselesine dair tabuların yıkılmasında, konuşulabilmesinde, araştırılabilmesinde ve yayın yapılabilmesinde Doktor Beşikçi'nin bilimsel çalışmalarının tartışmasız büyük katkısı olmuştur. Kendisini kutluyor. Ve ödülünü almak üzere. Böyle olmaz yani. Hakikaten böyle olmaz. Divê gerekî karê ewkê karê kütüpxaneyê ne tenê bi sînordarî vê dera bê, ew li Hewlêrê, li Duhokê, li Amedê heyanê pêşerojê de ku ewk bibî heyana me ku Rojava azad bibî li wê derê, li Mehabatê û li Ewropayê jî Ew kütüphanena bêne sazkirin, kitêbxana bêne sazkirin û rewşenbîrê Kurd xwe li wan bigire û lêkolînê xwe kûr bike. Yani Türkiye'de en korkulan şey kitaptı. Yani diyelim 12 Mart'ta, 12 Eylül'de yani diyelim ki evinde kitap olanların annesi babası bir polis veya jandarma baskınından kurtulmak için veya delil bırakmamak için ilk iş kitapları sobada veya tandırda yakıyorlardı. Şimdi böyle bir ülkede e, diyelim ki sayısı 15 bin civarında olan kitabın alınması, saklanması ve diyelim ki polis, jandarma baskısından kurtulması büyük bir maharet isteyen bir işti. Hoca hayatını bu kitaplara verdi. Xebatê wî, fedakariya wî ji bo miletê me, ji bo serkeftina miletê me, azadiya miletê me gelek gelekî zêde çêbûye. Û ez dikarim bêjim ku emrê xwe, temenê xwe hemî ji bona wî feda kiriye. Mêzekî 17 sal hindik zemanekî nîne hemî hundir û zîndan de derbas kiriye. Ê ku binçav bûye, ê ku îşkence dîtiye, ê ku siqintî û zehmetî dîtiye, ji xwe re nekariye tu tiştekî bike, hemî xizmetê ji vî miletê re kiriye. Cihê milet gelek heye wefadarî bike. Tabii Beşik, Vakfa Beşikçi kengê işte hat demezrandin piştî wê em derketin derva. Gelek me civîna me yekem Stockholmê da çêbû. Paşê Almanya, Paris, Cenevre gelek welat em geriyan. Wê demê Li Stockholmê de sazgeha hebû Vakfa Kurd yê Stockholm yani yê Swêdî. Me wan re protokolek îmza kir. Enstîtuya Kurdî Parîsê re me protokolek îmza kir. Yek ji fonksiyona Vakfa İsmail Beşikçi ew e ku Parçebûna nav Kurdan divê dest bavêjî wê nirxekî yanî hewldanekî çêbike ku Kurd nêzîkî hev bin, hestê netewayetiyê berz bibin, ji wan re navemberiyê bike, wan bîne ba hev û wî navê Mamosta Bêşikçî Goranî wê miletê Kurd û serxwebûna miletê Kurdistanê biparêzî. Em çûn Kurdistana Başûr. Seyahatek me wira çêbû. Gelek em deh roj wa dernegeriyan. Vakfa Mele Mustafa Barzanî re me protokolek îmza kir. İsmail Beşikçi devlet ew qewî ceza kiriye, xistiye zindanê îşkence kiriye. Wextê ku derdiketa hemberê dadê, mehkemeyê, avukatê wî rojekê jê re beraet xwest. Beşikçi destê xwe rakir, hakim got rabe. Tu çi dibêjî? Got ez ew teklîfê êyerê qebûl nakim. Avukatê got çira? Ku beraet miro hemberê sûcekî de dixwaze. Got min sûc nekiriye. Got ez beraet naxwazim. Lewra tiştê min kiriye ne sûc e. Got çand ne sûc e? Got te wiha wiha gotiye ev sûc in hemî. Beşikçî mamoste wiha cewab da. Got ez meşrûiyeta xwe ji qanûnê wernagirim, hilnadim. Meşrûiyeta min ji ilmê ye, ji bîlimê ye, ji zanînê ye. Burası bir vakıftır. Vakıf İsmail Beşikçi adına kurulduğu için bu vakfın bilimle, sanatla, düşünceyle haşır neşir olması gerekiyor. Yani bunun dışındaki çalışmalardan biz uzak durmalıyız. Yani bu konuda kendimizin sınırlanması gerektiği inancındayım. İkincisi biz bilimsel çalışmalara ağırlık vermeliyiz. Tabii destpêkê de Diyarbekirê de me xort me xwest em ê şaxekê ava bikin. Ew pêk hat. Mesela Hewlêrê de serê me de tune bû wê demê. Destpêkê de hemû pirtûkê Beşikçî me dixwest em destpêkê tirkî çap bikin, paşê wana wergerînin kurdî. Hinek jî em wergerînin îngilîzî, almanî. Ew pir muhîm bû. Heya niha 45 pirtûkê Beşikçî me çap kiriye. Nêzîkî deh pirtûk me wergerandiye kurdî me çap kiriye. Vir da şûnda em ê wana hinek daha heye çar pênc pirtûk dîsa em ê wergerînin kurmancî em ê wana çap bikin. Yê taybet pirtûkê taybet jî em ê wergerînin îngilîzî û almanî. Gerek Beşikçî hemû dinya jî nas bike, fîkr ramanê Beşikçî. Ji bo mamosta Beşikçî ez gelekî spasdar im. Ew kesên ku ked û ewka xwe ked û xwedana xwe kirine vê vaqfê dixwazî piçûk, dixwazî mezin, dixwazî ez bêjim dilê xwe kiriye, tiştek nekiriye dilê xwe kiriye. Wana ji bo wana hemiyan em spasdar in. Hêvî dikim Di dîroka Kurdistanê de Weqfa Îsmaîl Bêşikçî û Mamosta Îsmaîl Bêşikçî û ew kesên ku keda xwe kirine vî îşî ew keda wan wenda nebe û nêviyê me xwedî li vê derkevin û bi vî navî jî derkevin, bi vê weqfê jî derkevin. Ew kesên ku keda xwe kirine vê dera jî xwedî derkevin. Ez vê baweriyê de me. Ji vê bonê jî ez gelekî dilxweş im ku me keda xwe kiriye vê dera û me keda xwe kiriye vê vî navê dîrokî, vê vê navê vî navê dîrokî ku ew ji me re bibe mînak. İsteriz ki Kürdistan'da İsmail Beşikçi adına, onun adına layık üniversiteler kurulsun. Bu Sanırım bizim vakfımızın boyunu aşan iştir. Bu bir devlet işidir. İnşallah Kürtler bağımsız devletlerine kavuşurlar ve bağımsız devletlerine kavuştuğunda da bir hatırşinaslık örneği olarak, bir vefa borcu olarak e, bu görevi yerine getirirler. Me tiştekî Baş me çêkir, ez karim ya bêjim. Beşikçî berê Vakfê mala xwe de rûniştibû, car cara maqaleyeke dinivîsand. Ew maqale li malpereke kurdî de derdiket û xas. Ema Vakif çi kir? Vakif Beşikçî mal de derxist, fîkr ramanê Beşikçî saz kir. Beşikçî bû sazgeh. Vakif Beşikçî wî derxist hemû navnetewî. Yani Beşikçî li Avustralyayê, Danîmarkayê, Îsveç, Norveç hemû dinyayê geriya. Fikr ramanê Beşikçî hemû dinyayê ve belav bû. Ew pir muhîm e. Vakıf vî karî jî kir. Bu arkadaşlara tabii çok minnettarım. Bu çok e, sıcak bir şekilde ilgilendiler. Emekleri tabii çok büyük. Yani bu emeği ölçmek de e, zordur. Sadece diyorsun ki çok büyük emeği oldu. E, İşte elbette teşekkür, büyük teşekkür, teşekkür yetmez tabii böyle bir emeği karşılamak için.